Dagirkeriya Tirk û HTŞ'ê alîkarên bi hev re rastî. Ji ber wilo jî em dibêjin Herbî Xasa heye û ew Herbî Xasa rastî di bajarê me de gelekî tê meşandin. Li ser înternêtan, li ser Facebooka yê, li ser vê ragihandinê yê. Rastî gerek em em hişyar bin gelekî ji vê nuqteyê re. Ji ber her tiştê tê gotin ne rast e. Em jî di nav milet de em milet gelekî hişyar dikin ji bo şerê taybet ê ser me ku tê meşandin. Hûn zanin jî dijmin her wesîleyê xwe wê bihawîne şoreşa me bifeşilîne. Gerek em ji wilo bêtir şiyartir bin. Şerê gelê şoreşgerî bi xwe em in. Em di hundirê wê de ne. 14 15 salê me bûye em di hundirê vî şerî de rojane gefê dijmin li ser me hene, rojane em bi zimanê xwe bêjin tehdîdê wan li ser me hene. Lê gelê herêma Rojhilat û Bakurê Sûrî tev di ber xwe da di hundirê 14 15 sala de hewqa bedel jî hatin dayîn. Yanî him şehîdê me jî zêdeyî 13 14 hezar şehîd çêbûn û şehîdê me yê ku di nav me jiyan dikin jî îro ku perçak ji bedena xwe dayîn. Ew jî di nav me de ne rojane em wan dibînin. Êrîşê de dijmin li ser me hebû him ji alî çeteyek dewletê Tirkî de him jî ji alî HTŞ'ê de him ji alî DAIŞ'ê de ku rojane di nav me de xeliyê xwe ava dikin. Ev şer rojane li ser serê me heye. Ji bo wilo jî bêtir gerek em xwe xurt bikin. Wek me got çiqasî êrîş bi ser me dihatin berxwedanî hebû. Yanî li Sedat Tişrînê hevalê me jî anîn ser ziman. Berxwedaniyek hat kirin ku li belkî li şerê Vîetnamê de ew berxwedanî hat kirin lê wekî dinê di şoreşê hatin darxistin li dinyayê belkî berxwedaniyek wek a Sefiya Tişrînê tê nehat kirin. Ji bo wilo jî dijmin xwe li hember vî gelê qels dît. Xwe li hember berxwedan û rêxistina ku li Rojhilat û Bakurê Sûrî hatî kirin xwe xwe qels dî bi awayekî dinê dixwast derbasî nav civakê bibe bi awaya Şerê hundirî yan jî xelayê ku di nav bajara de tê çandinî bi vê rengî dixwaze derbasî nav bajara bibe. Belkî çend rojan jî goyerek li Til Temir çêbû hinek belavok di destê çeta hatin belavkirin. Yanî ev belavokê ku hatin belavkirin ne ji xurtbûna dijmin bû, ji qelsbûna dijmin bû, xwest bo tevhevîkê di nav bajar de çêke lê wek me got gelê me ku îsal 14 15 sal Perwerde bûyî li ser van tişta ew ew mijar ji ewlê jî ranebiştê. Li hember wê sekinî bêtirî ku pê bandor bibaya ya kêmanî ji wê belavokê bidîtaya. Em natirsin, em ho bûne şer, ew şer em di dorta şer de xwedî bûne. Em natirsin, em bi xwe yê serê kanî em pir elimiyane şer yanî em bi roya bi sala bi meha di şer de mane. Em bi dî ho bûne, em natirsin. Bes hema bira hinkî va însanê ser Facebooka dineşîrin û ser tişta dineşirînin lazim em kî dizanibin kîja însana dike em rexnî wî bikin ku carek dinê tiştê wanî nekin. Zo însan ditirsê dibê wa teyare zora çûkê lêxînê ye dibê ke însanek dora çûkê şer bibê haziriya xwe bikin ev tiştana gî derew in. Tişt miştê wanî gî derew lazim heya merî nas bikî ji komîna hevala hatiye ev tişt rast e na ji cem hevala natê ne rast e mana xwe gî derew e. Ser têlefûne û ser fîsbûka ve yekî derewa. Tirs mirsê wanî gî valan e û em dîsa jî natirsin. Em şatir in jî û em hevalê xwe re ne jî û em heya sax in jî em pişt wan dikin û şehîdê me jî hene û me ber xwe jî da. Em pir di nav cebha de jî man, di şer jî man û em di cihê teng de jî man û elhemdullah em wana neditirsin û em qewîn in jî înşallah jî em ê tim bi ser kevin û em ê serê kanê jî vegerin û em ê li bajarê xwe jî vegerin û em heyfê şehîdê xwe jî gîr rakine. كوني أنا رئيسة يعني كومين ورئاسة مشتركة وهي لازم نوعي الشعب شعبنا تل تمر ولازم ما يكون تفرقة بين العرب والكراد يعني فهمتي علي؟ لازم نكون يد واحدة حتى نتعاون على الإرهاب وعلى المجموعات الإرهابية مع بعضنا لازم نكون يد واحدة. Em wek bajarê Til Temir em piştgirtiya Qesadê YPG YPJ dikin ji ber ku îro ro Qesadê ew parastina me yê parastina gelê me yê wekî hêza HTŞ'ê wek gelek komkujî gelek qetil gelek reşî ku li ser gelê Şamê û yê Der'a û yê Sahil û yê Siweyda kir em vê tiştî şermezar dikin û nava gelê Siweyda gelek zarok, jin, kal, pîr qetil kirin. HTŞ'ê ebeden nikarin me biparêzin. Em piştgirtiya wê ebeden nakin. Em nikarin em bên em bê bera HTŞ'ê wer parastina me bike. Hêzek me heye bi heqa sal. Bi heqa ked, bi heqa şehîd parastina me heye YPG'ê YPJ'ê. Wekî hêza jinê em ê wek di nava gel de hişyariyê çêkin ku ev bilgiyên ku tên belakirin, ev hêzên desthilatdar, ev hêzên yê ku dibên em ehrar Şam in, bilgiya bela dikin ji bo ku psikolojiya miletê me xirab bike lê em li hemberî vî tiştî disekinin ku em nahêlin ev tiştana hankê bi pêş bikeve. HTŞ'ê di riya dewleta desthilatdar ya Tirkiyeyê re dixwaze êrîşî gelê me bike, dixwazin êrîşî menatiqên me bikin lê em wekî gel em rêxistinkirî ne yani çiqasî êrîş jî were ser me kirin em dikarin parastina xwe bikin. Em wek jinê ciwan in û em bên ev şerê taybet ekter jî ser ciwana tê meşandin ji ber ku ciwan dînamîka a civakê ne. Ji alî madeyên hişbir, ji alî muxederata dê ser ciwana tên meşandin. Di vê wextê de divê ciwan û jinê ciwan bi taybet di vê merheleyê de hişyar bin, ji alî van tiştana de divê tim li qada bin. Li jinê parastinê divê dayîm derkevin, li kolana bin. Divê di nav civakê de bigerin, ji alî meselen semînera bidin ser madeyên hişbir, ser şerê taybet ji bo ku ciwan Gelkî nekevin bin tesîra vê merheleyê de. Şoreşa me ev 14 sal dest pê kiriye û wê hîn jî berdewam bike. Wê ev şoreşê dewam bike heta jin bigihê mafê xwe û heta em serokatî azadî azad di nav xwe dibînin.